بسم الله الرحمن الرحيم. ئەد گەشتە خو دا ئەد گەل سەحابیێت پێغەمبەری سڵاف لێ بن مەلبەرە ڤێ جارێ ڕێ بۆ زەڵامێ ئێکێ ئەد ئوممەتێ دا پشتی پێغەمبەری ڤەکەین. ئەڤ زەڵامە پێغەمبەر نەبوو، بەلێ ئەو بوو یێ دەورێ پێغەمبەری تمام کری. مرۆڤەک بۆ خودێ دای و بۆ دەورەکی هلبژارتی، ئەگەر ئەو نەبا خودێ ژی دزانت کەسەکی دیش بلی وی نەبوو ئەب وی دەوری ڕاببت یێ ئەو پێ ڕابووی. زەڵامەک بوو ئەگەر باوەریا وی و یا ئوممەتێ هەمیێ ئەد گەلێک بێتە کێشان، باوەریا وی دێ باوەریا ئوممەتێ هەمیێ هلکێشت. بابەتێ پەیڤا مەیا ڤێ جارێ ئەبوبەکرە، جێگرێ پێغەمبەری سڵاف لێ بن و هەڤاڵێ ویێ ئێکێ و پشتەڤانێ ویێ خۆشتڤی. ئەبوبەکر ناڤێ ویێ دروست عەبدلکەعبە بوو و پشتی موسڵمان بووی ناڤێ خۆ کرە عەبدوڵڵا. بابوی ئەبو قوحافە عوثمانێ کوڕێ عامرێ تەیمیە. ئەو و پێغەمبەر سڵاف لێ بن ال بابێ هەفتێ موڕەت بن کەعبی دگەهنە ئێک. ئەبوبەکر ژی قوڕەیشیە، بەلێ ئش بابکێ تەیمیانە. و یا زانایە کو قوڕەیشی عەشیرەتەکا مەزن بوو و ژ گەلەک بابکا یا پێکهاتی بوو. دەیکا ئەبوبەکری ژی هەرش ئیجاخا بابێ وی بوو. ناڤێ وێ سەلما بوو، کچا سەخرێ کوڕێ مالکێ کوڕێ عامرێ تەیمیە، یەعنی دەیکا وی و بابێ وی ال عامری دگەهنە ئێک. ناڤەکێ دژی ئەبوبەکری هەبوو پێ دهاتە نیاسین، ئەو ژی عەتیق بوو و عەتیق ب دو مەعنات ئێت، مروڤێ جوان و مروڤێ ئازاکری. هندەک دبێژن هندی ئەبوبەکر یێ خوشکۆک بوو ئد گۆتنێ عەتیق و هندەک دبێژن دەیکا وی کوڕ بوو نەتمان، ڤێجا دەمێ ئەو بووی دەیکا وی ناڤێ وی کرە عەتیق داش مرنێ بێتە ئازاکرن. ئب ناسناڤێ الصدیق دئێتە نیاسین و مەعنا ڤێ کەلیمێ ئەوە مروڤێ گەلەک یێ ڕاستگۆ بت. چونکی هەر تشتەکێ ویش پێغەمبەری سڵاف لێ بن گوه لێ ببا بێ دودلی ئد گۆتێ تو ڕاستت بێژی. ئینا پێغەمبەری سڵاف لێ بن ناڤێ وی کرە الصدیق. ال دۆرێت ساڵا 573 یێ زایینی پشتی بوونا پێغەمبەری سڵاف لێ بن ئب دو سێ ساڵا ال باژێرێ مەکەهێ ئەبوبەکر هاتە سەر دنیایێ. و ت ماڵەکا خودان قەدر و بها دا هاتە ب خودان کرن. سەروبەرێ ژیێ وی بەری موسڵمان ببت ئب بەرفرەهی مە نەزانیە. بەلێ تشتێ ژێ هاتیە زانین ئەو بوو ئەبوبەکر مروڤەکێ خوشکۆک و ب هەیبەت بوو. باوەریا خەلکێ مەکەهێ هەمیا پێ دهات. چونکی ئەو مروڤەکێ ڕاستگۆ و دەست پاک بوو. ئەزمانێ خوش گۆتنێت سەقەت ئد پاراست و خوش کریارێت کێم و نەش هەژی ژی ئت دا پاش. بەری موسڵمان ببت خوش ڤەخوارنا مەیێ ئت دا پاش. جارەکێ پسیارا ڤێ چەندێ ژێ هاتە کرن ئەوی گۆت، من نامیسا خۆ و زەڵامینیا خۆ ئد پاراست و هەجیێ مەیێ ڤەخوت عەقلێ خۆ و زەڵامینیا خۆ بەرزە دکەت. کارێ شەرم تێدا با یان مروڤ پێشکەست با ئەوی هێشتا موسڵمان نەبووی ژی نەدکر. گۆتنا دروست نەبا ژ دەڤی دەرنەدکەفت و سوزا وی دابا لێڤە نەدبوو ئەگەر مرناوی تێ ڕابا لەو بهایێ وی ت چاڤێت خەلکی دا یێ مەزن بوو. دەمێ خۆ وەکی پتریا زەڵامێ تەیمیا ئەبوبەکری ئپ بازرگانیێ ڤەدبۆراند و ژ بەر کو مروڤەکێ ئەمین و دەس پاک بوو و خوش خرابیێت دا پاش، ماڵێ وی بەرەکەت کەفتبۆیێ و ببۆ ئێک ئش زەنگین و دەولەمەندێت مەزن ئت ناف خەلکێ مەکەهێ دا. و ژ کارێت ئەو پێ هاتیە نیاسین ئت ناف خەلکێ مەکەهێ دا ئەو بوو ئەو گەلەک ب کەفالەت کرنا خەلکی ڕادبوو و هەچی ئەبوبەکر ببا کەفیلێ وی باوەریا خەلکی پێت هات و گاڤا خوینەک کەفتبا سەر بنەماڵەکێ ئەو دا دەنەف ئەبوبەکری و ئەبوبەکری بۆ خودانێ کوشتیت بر. و ئەڤە نیشانا هندێیە کو باوەریا هەر دو لایا ئب ئەبوبەکریت هات. هەرش جحێلینیا خو ئەبوبەکر ئب زیرەکیێ هاتبوو نیاسین. یێ زیرەک بوو بۆ دەستێ خو و شیرێ خو. و یێ زیرەک بوو بۆ ئەزمانێ خو و دیارکرنا بیر و بۆچۆنێت خو. Gelek hej pirrbêjiyê nedikir û eger axiftin nehatiba beroka wî ew nediaxift. Û xwe piştî misilman bû jî û bûye xelîfe ewî digote waliyêd xwe eger hewa we'zek kir kurt vebirin. Çunkî axiftin eger dirêj bû hindek hindekê ji bîra mirovî dibet. Û dibit ev saloxete ev saloxetêd hebin ew û pêxember silav lê bin gihandîne êk û hevalînî di navbera wan de peyda kirî hêşta berî pêxemberînî bo pêxemberî silav lê bin bêt. Çunkî ya zanaye ku hevalîniyeka mukum e di navbera her duwa de hebû hêj berî îslamê. Bes e bêjîn demê pêxemberînî bo pêxemberî silav lê bin hatî berî pêxember suhbeta xwe bo mamê xwe Ebû Talibî biketin ew çû û bo hevalê xwe Ebû Bekirî kir. Pitirîn dîrokzaniyê li wê bawerê ku Ebû Bekir êkemîn zalam bû bawerî bi pêxemberî înayî kanê çawa Xedîca êkemîn jin bû bawerî pê înayî. Guhdarê dixweştivî bajêrê Mekehê ew ê dikefte cergê Gizîrta Ereba bûbû rogeha hemî îcax û eşîretêt Ereba û bihayê wê ed çavêt wan de zêde bilind bûbû û bi taybetî piştî leşkerê Ebreheyê Hebeşî ep wî rengê perdedir û ne edetî jê hatiye paşvelêdan. Mekehê ew bajêrê li ser demê Îsmaîlê kurê Îbrahîmî hatiye avakirin û pîç pîçe berfireh bûye û heta bûye bajêrekê berfireh, hêdî hêdî reng û riyê xwe ew ê dînê Îbrahîm û Îsmaîlî dayê ji dest da. Heta demekê bi ser de hatî ew Ke'be ya wan her du pêxembera ava kirî da bibte cihê tewhîdê e bi destê hindek mirovêt xwe bi tagîr bo Îbrahîmî dizanî bo butxane û cihê butperêsiyê. Her kunceka te berê xwe dabaye sanemekê çikilandî da lê bînî. Ew zalamêt her êkî ji wan eqlê xwe e bi dinyayekê neda serêt xwe bo hindek dar û berêt req û hişk e diçemandin. E di nav gêleşoka vê berzebûnê de e li wî demê xelkê Mekehê rê li ber xwe berze kirî çend zalamekêt e bi tiblêt destekê bi tinê e dihatine hijmartin mabûn. E bi eqlê xwe û bi wî mîratê ji bab û bapîrê dikevin gehiştiyê, gehiştbûne wê bawerê ku ev rêka xelkê Mekehê li ser diçin ne ew rêk e ya ku Îbrahîm û Îsmaîl pê hatine hinartin, belê pa rêka rast jî bi duristî li bîra wan nemabû. Tiştê di dest wan de mayî bi tenê ew bû eqlê wan qebîl nedikir berekê biçîk cihê xwedayekê mezin bigirit. Lew butperêsî bi dîtina wan karekê bêxêr bû. Mekehiya bi hêbetî ve berê xwe da van kême mirova û mirovê dîn eger tu ya di serê wî de bixwînî dê bînî ew hizir diketin ew hemî xelkê hişyar li dewr û berêt wî di dîn in û di serê di ser hindê jî re butperêsê di Mekehê mayê xwe di van mirova nedikir û jê nedixwast bêne ser dînê wan û hindek cara rê li wan nedigirt ku ew aşkera di nav xelkî de rabin û nekamiya dînê Qureyşiya bikin, çunkî ew di pişt rast bûn ku viyana xelkê Mekehê bo butperêsiyê dê bite sikrekê asê di navbera xelkî û gotina van mirova de. Ebûbekirê Teymî wekî hevalê xwe yê nêzîk Muhemmedê Haşimî ji wan eqilmenda bûn yê di axiftinê di Qîs ibnu Saîd el-Îyadî û Zeyd ibnu Emr ibnu Nefîlî û Wereqet ibnu Newfelî keftîne dilî. Dîsa, ew Xwedayê em hemî dayîn û erd û esman jî afirandîn, e divêt gelekê ji hindê pak û bilindtir bit wekî Qureyşî jê dibêjin. Qed tiştekê ber eql nîne ev dînê Qureyşî li ser dînê Îbrahîm û Îsmaîlî bit. Ebûbekir mirovekê bazirgan bû. Gelek cara digel karwanî bo kirîn û firotinê diçû Şam û Yemenê. Li wêrê ewî hindek mirov te dîtin li ser dînekê dî bûn, ne wekî dînê Qureyşiya. Û digel hindê jî wan digot em yê li ser dînê Îbrahîmî. Vê çendê Ebûbekir pal da ku hizrêt xwe biket. Erê rastî li kî ve ye? Dînê Îbrahîmî yê durist çi bû? Û piştî demekê dirêj ji lêgeriyan û hizirkirinê Ebûbekir dest vala dizivirî. Wî jî pişt dabû butperêsiya miletê xwe. Herçende ew mirovekê zêde îctîmaî bû û têkeliya wî jî digel xelkî gelek ya baş bû. Belê kêm kes hebûn Ebûbekir ji dil hevalîniyê digel biketin û ji vê hevalîniyê yê bi hêvî bit. Hevalê wî yê ji hemiyan nêzîktir, wekî me gotî, cihêlekî di hênê wî de bû. Bi tenê du sala ji wî mezintir bû. Her çende ne ji babkê Teymiya jî bû, belê yê ew her du dîtiban da hizir ket her du birayêt deybabî ne. Hevalê wî neviyê Ebdulmutalibî bû, mezinê babkê Haşimiya, Muhemmedê kurê Ebdullayê kurê Ebdulmutalibî. Pitir cara her duwa demê xwe pêk vediborand û hizr û bîrêt xwe bo êk û du vedigêran. Demekî Ebûbekirî xwe dît yê bi tenê ye. Hevalê wî yê xweştivî lê berze bû. Çend roj bi ser ve çûn diyar nebû. Ji hindek mirova guh lê bû ku Muhemmed yê behsê dînekê nîdiket. Îna rabû qesta hevalê xwe kir da bizanit kanê sohbeta wî çi ye. Ebûbekirî gotê, Ebûlqasim, tu li dîwanxaneya neyê diyarî û miletê te yê bi hindê te gunehbar diken ku tu yê eybit bab û bapîr û dînê we diîniye der. Vêca tu çi dibêjî? Pêxemberî silav lê bin gotê belê, Ebûbekir. Xwedayê min ez yê kirîme pêxember û bo hemî mirovayê hinartîm. Ebûbekirî gotê, Bi Xwedê min çi cara direw ji te nedîtiye û tu yê ji hejiyî pêxemberînî bo te bit. Destê xwe bide min. Pêxemberî silav lê bin destê xwe bi nik Ebûbekirî ve dirêj kir. Ebûbekir çû destî û bawerî pê îna. Û bi vê çendê Ebûbekir êkemîn zalam bû bawerî Pêxemberî silav lê bin înay û piştî hingî jî Pêxemberî silav lê bin herit got, Min kesek bo Îslamê gazî nekiriye û du diliyek li nik peyda nebû bit, Ebûbekir tê nebit. Gava min ew bo Îslamê gazî kirî êkser û bê du dilî ewî bawerî îna. Edbet mirov li vêrê pisyarekê ji xwe biketin, erê boçî misilmanbûna Ebûbekirî hosa ya pisanahî bû? Berî mirov hizra xwe di wan egera de biket, yêt ew pal day ku pisanahîtir ji her kesekê dî misilman bibitin, pêtiviyê bîra xwe li hindê bînîn ku ew astengêt li wî demî dikeftine di navbera zelamêt Qureyşiya de û hatina di Îslamê de, çi ji wan li nik Ebûbekirî nebûn. Çawa? E di bersivê de dibêjîn, Mirov demê li ser dînekî yan bîr û bawerekê ête mezin kirin, paşî bo dînekê dî yan bîr û bawereka dît ête gazî kirin, dê xwe ji ya nî dete paş, ji ber êkiş van sebeba. Yan ji ber difim bilindiyeka wisa ku wel mirovî biketin ku guhdariya kesekê dî neketin û bi dîf nekevit. Yan ji ber meziniya mirovî hey vêca bitirsitin eger çût dînekê dî de ew mezinî ji destî bête derê. Yan jî ji ber berjewendiyeka şexsî ku dibitin piştî hatina dînê nî bo mirovî ew berjewendî neyête bi cih înan. Yan jî ji ber hizreka hişk û eqlekê girtî yê ku wî ji her boçûneka nîdîr bêxit. Yan jî ji ber teessubeka kûre ya ku mirovî wisa têbigehînitin ku derkeftina ji rêka bab û bapîra tawaneke ya bê wêne ye. Yan jî tirseka zêde ya ku mirovî ji hindê paş ve lê bidetin ku heqiyê bêjit da çi nexweşî neêne rêkê. Û egera heftê eve ye, pîratiyeka wisa bigehte mirovî ku mirovî bikete dijminê guhorînê. Yan cihêlîniyeka wisa li nik mirovî bitin ku rê nedete mirovî ku bi serbixweyî hizrekê biketin. Eve ew eger in, yê di Qureyşî ji dînê nî yê Pêxember silav lê bin pêhatî hingî êt dane paş. Û aşkera ye çu ku çi ji van egera li nik Ebûbekirî nebûn. Ev her heft egerê te çi ji wan li nik Ebûbekirî nebûn ku Ebûbekirî ji gaziya Pêxemberî silav lê bin bidete paş. Di ser hindê jî re rewişt û reftarê wî yê pak ew pal da ku êkser qesta Îslamê biket. Ew demekê dirêj bû Ebûbekir li hîviya rojeka hosa bû. Li hîviya rastiya berze bû. Guhê wî li dengekî bû bêtê rêkê nîşa bidet û çend keyfa wî ya mezin bû demê ewî dîtî ew deng dengê nêzîktirîn hevalê wî ye. Eger mirov bi çavekê madî berê xwe bidete Ebûbekirî dibînitin çi tiştekî ji wî kêm nebû. Mal di destî de yê mişe bû. Eyal hebû. Qedr û bihayê wî jî di nav xelkî de gelek. Hemya bawerî pê dihat û bi gotina wî dikir. Belê tiştekê ji wî kêm bû. Ew malê wî hemiyê nedişiya wî tiştî bo wî bi cih bînit. Yê jê kêm bû bizanitin dînê Îbrahîm yê durist yê çawa bû. Çi rêke mirovî digehînte Xwedê. Lew demê hevalê wî Muhemmedî gotiyê Ez im pêxemberê Xwedê, êkser ewî bawerî pê îna. Wekî wî mirovî yê tiştekê xwe berze ket û gelek lê bigeriyit paşî ji nişkekê ve bibînitin vêca bi ser û çav ve xwe tê werbiket. Ebûbekirî bawerî îna û ji nik pêxemberî silav lê bin zivrî mal. Wekî wî mirovê barekê mezin û giran ji ser milê xwe bidanitin û şiûrê bi sivikiyê biket. Ebûbekir yê wisa bû. Demekê dirêj pê ve neçû, Ebûbekir zivrî nik pêxemberê xwe. Belê vê carê ew yê bi tenê nebû. Çar zelamê dî di gel wî de bûn. Uthmanê kurê Efanî û Telhe kurê Ubeydullahî û Zubeyrê kurê Ewamî û Se'dê kurê Ebû Weqasî. Û roja paştir Ebûbekirî pênc zelamê dî di gel xwe înan. Pênc zelamê dî di gel Ebûbekirî hatin da baweriya xwe li nik pêxemberî aşkera bikin. Ew jî ev e bûn, Uthmanê kurê Maz'ûnî û Ebû Ubeyde kurê Cerrahî û Ebdurrehmanê kurê Ewfî û Ebû Seleme û El-Erqem bnu Ebîl-Erqem, ev e neh zelam. Di gel Ebûbekirî deh. Pêxember û Xedîce û Elî û Zeyd ev e çardeh. Desteka êkê ya karwanê pîrozê Îslamê pê dest pê kirî. Ji 13 mirova neh mirov li ser destê Ebû Bekirî hatine ser rê. Pêxember silav lê bin di gotineka xwe de dibêjitin, Heçiyê qenciyekê li me kir bit me xelatê wî yê dayê Ebû Bekir têne bitin. Xwedê li roja qiyametê xelatê wî dê detê. Li vî demê hejmara misilmana hêdî hêdî zêde dibû. Pêxemberî silav lê bin ji hevalêt xwe xwast ku li mala El Erqemî her car kom bibin, di ayetêt nî êt êne xwarê bi wan bixwînitin û hêşta hejmara wan negehiştiye 40 kesa, Ebû Bekirî gelek cara ji pêxemberî silav lê bin destîrî dixwast ku derkevine kolanêt Mekehê, gaziya xwe bê tirs belav ken. Carekê pêxemberî silav lê bin destîrî da. Ew du sal bûn di ser gaziya Îslamê re borîn û hejmara misilmana gehiştibû 38 mirova. Karwanê wan yê biçîk gehişte Ke'bê. Misilman hemî derketin ji mala Erqemî û karwanê xwe hajote Ke'bê. Ebû Bekir di nav xelkî de rabû ve û bo cara êkê di dîroka Îslamê de Ebû Bekirî xutbekê bi dengekê bilind xwend. Ji xelkê Mekehê xwast bênet Îslamê de. Kafir ji xutba wî dîn û har bûn. Epe misilmana werhatin û lêdan û bara Ebû Bekirî ji lêdanê ji ya hemiya pitir bû. Gava îcaxa Ebû Bekirî ev çende dîtî ed hewara wî hatin û ew ji bin dest û pêt kafira îna der û hemî hizra wan ew bû Ebû Bekiriyê mirî. Paşî wan berê Xwedayê hêşta riha tê mayî. Rabûn Ebû Bekir hilgirt û bire mal û hemiya sînd xwar eger tiştekî li Ebû Bekirî hat Utbey kurê Rebî'ey pêş wî ve bikujin. Çunkî Utbey pitir ji hemiya Ebû Bekir quta bû. Ebû Bekir hind hatibû qutan difna wî ji riyê wî nedihate cudakirin. Dilgirtî bibû û azman jî lê şikest bû. Mirovêt wî li hindav kom bibûn û heta nêzîkî roj avayê ewî çavêt xwe venekirin. Gava rih hatiye leşî û azmanê wî geriyayî êkemîn pisyar Ebû Bekirî kirî ew bû got 40 pêxemberî hatiye. Mirovêt wî xelet axiftin û lomey wî kir û gotine deyka wî xwarinekê yan vexwarinekê bide û şinik wî derkeftin ji eciziya da ku wî berî hemiya pisyara pêxemberî kirî silav lê bin. Gava deyka wî bi tenê maye digel hindî hatê ku tiştekî bixwit ewî gote deyka xwe heta ez nazanim kanê 40 pêxemberî hatiye ez tiştekî naxwim. Deyka wî gotê ez çi ji hevalê te nizanim. Wî gotê herenik Fatîma kiça Xetabî ew dê tiştekî jê zanit. Deyka wî epiya wî kir. Belî Fatîmayê bawerî pê nehat. Gotê ne ez Ebû Bekirê tinyasim ne jî Muhemmedî. Û eger te bivêtin ez dê digel te ême nik kurê te kanê mesela wî çi ye. Piştî deyka Ebû Bekirî digel Fatîma xwişka Umerê kurê Xetabî her du hatîne nik Ebû Bekirî, Ebû Bekirî pisyar jê kir. Halê pêxemberî çi ye? Kiça Xetabî bersiva wî neda. Ebû Bekirî gotê deyka Fatîmayê gote Ebû Bekirî deyka te ya li vêrê yani her wekî ji ber wê ez nabêjim. Ebûbekirî gotê netirse, hema bêje. Ewê got pêxember yê bi selametî ye û yê li mala Erqemî. Ebûbekirî got pa min sînt ya xwarî, heta ez pêxemberî nebînim ez tiştekî nexwim û nevexwim. Piştî xelek verevî û kes nemaye li kolanê, dayka wî û kiça Xetabî rabûn milêt wî girtin û bire mala Erqemî li nik pêxemberî silav lê bin, li wêrê Ebûbekirî ji pêxemberî xwest ku ew dua bo dayka wî biketin da misilman bibit. Û wisa çêbû, wekî Ebûbekirî viyayî û dayka wî misilman bû. Ev roje ew bû ya Hemze jî tê de misilman bûyî. Eve nexweşiya êkê bo sera îslamê hatiye rêka Ebûbekirî, belê nexweşiya dîmahiyê nebû. Ebûbekir el wan 13 salêt el Mekehê jiyayî berî mişextbûnê, bo pêxemberî silav lê bin wekî sîberê bû. Gelek cara demê kafirêt Mekehêt hatine pêxemberî da nexweşiyê bigehînê, Ebûbekirî xwe da ber û berevanî jê dikir û singê xwe bo xweştiviyê xwe dikire qelxan û metalê pîlayî. El Mekehê hejmareka ebdit hejar û bêxwedan hebûn bawerî bi îslamê îna bû. Kafira ew girtibûn û li ser xîzê ariyayî û li ber çavê roja şariyayî girê dabûn û ezab didan. Ebûbekirî biryar da wan hemiya bi parê xwe bikeritin û aza ket, da wan ji ezaba kafira rizgar biket. Û êk ji van ebda Bîlalê Hebeşî bû û ji ber vê çendê ev ayet e et derheqa Ebûbekirî de hate xwarê فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. هەرچەندە ئیجا خە تەیمیە gelek berevanîş Ebûbekirî dikir jî belê digel hindê jî kafira gelek halê wî nexweş dikir lew demê pêxemberî silav lê bin destîrî daye hevalêt xwe ku mişext bibin û biçine Hebeşe Ebûbekir jî destîrîş pêxemberî xwest ku qesta Hebeşe biket û piştî ji Mekehê derkeftî û çend qonaxeka daye rê pirêve ewî Ibnu Dexînne mezinê îcaxa Elqarre dît kefte rêka wî gotê dê kî veçî Ebûbekirî got miletê min ez yê derê xistîm dê bi xwe çime welatekî bişim îbadetê Xwedayê xwe lê bikem. Ibnu Dexîneyê gotê yê wekî te ne derdikevin net êne derê xistin. Tu harîkariya kesê pêtivî dikey û mêvandara dihewînî û yê bi mirovayînî û harîkariya heqiyê dikey ev zivre bajêrê xwe û ez dê bextê xwe deme te el ser bextê wî Ebûbekir zivrî Mekehê. Ebûbekirî li hewşa mala xwe cihekê nivêja bi xwe çêkiribû. Gava rawestiya ba nivêjê û Qur'an xwandiba nedişiya xwe bigirit. Rondikêt wî hatine xwarê. Ji ber dengê wî û xweşiya Qur'anê jinik û biçîkêt cîrana lê komit bûn û guhê xwe dane dengê wî. Kafir tirsiyan biçîkêt wan biçine ser dînê Ebûbekirî. Rabûn çûne nik Ibnu Dexîney û gotinê bêje Ebûbekirî yan bila biştet jor ve nivêjêt xwe biket yan jî bextê xwe vegerîne eger dêt navbera me û te da nexweş bit. Ew hate nik Ebûbekirî û gotina kafira bo vegêra Ebûbekirî gotê dê bextê te el te zivrînim û bextê Xwedê têra min. 13 sala Ebûbekirî li Mekehê bo dînê xwe û pêxemberê xwe kar dikir. Barekê mezin li ser milêt wî bû. Ez ji layekî ve bi destê xwe û malê xwe berevanî ji pêxemberî silav lê bin dikir û ji layekê dî ve harîkariya misilmanêt hejar dikir û xemêt wan sivik dikirin û ji layekê dî ve yê berdewam bû et misilmankirina xelkî da. Wî jî nexweşî ji destê kafira didît, belê baweriya wî ya mukum ew wekî çiyayekî lê kiribû. Çi herebaya ew nedihijand. Piştî pêxember silav lê bin û xelkê Yethrîbê bi serik hilbûyîn û pêxemberî destîrî daye misilmana ku mişext bibine Medînê, Ebûbekirî jê xwest destîriyê bide te wî da ew jî mişext bibit. Belê pêxemberî gotê lezê neke, belkî Xwedê hevalekî bo te bibînit. Ebûbekir tê gehişt ku wî behsê xwe ye. Lew rabû du hêştir girêdan û çar heyva alif dayê heta baş qelew bûyîn. Demê destîrî bo pêxemberî silav lê bin hatiye dan ku mişext bibit çû mala Ebûbekirî û egehdariya wî kir ku her du pêk ve dê derkevin. Aîşa dibêjit Ebûbekirî ji keyfa da kire girî. Serhatiya mişextbûna pêxemberî silav lê bin ku ête hejmartin mezintirîn serhatî barê mezintir jê keftibû ser milêt Ebûbekirî û binemala wî. Ebûbekir digel pêxemberî silav lê bin derkeft û berî derkevit hindek derhem dane keça xwe Esmaê ku hingî ya fama bû. Û gotê hindek xwarinê bo me pê bikire. Her du li êvareka direng ji mala Ebû Bekirî derkeftin û bi layê jêriya Mekehê ve çûn heta gihiştîne şikefta Thewr, cihê wan berî hingî bi xwe destnîşan kirî û bi rê ve Ebû Bekir hindek cara berî pêxemberî diçû û hindek cara li pişt. Car li layê wî yê rastê diçû û car jî li layê çepê. Pêxemberî silav lê bin gotê eve çi ye? Ewî got, Hindek cara ez dibêjime xwe ne ku kafir ji singî ve bêne te, vêca ez bi ber te dikevim. Û car ez dibêjim ne ku ji piştê ve bêne te, vêca ez li dîf te diêm. Û hinde cara ez dibêjim ne ku ji layekî ve bên, hinde cara ne ku ji layekî dî ve bên. Bi vî rengî her du çûn heta gehiştîne derê şikeftê. Ebû Bekirî gotê, Ez dê berî te çime jor. Eger tiştekî li jor hebit da 40 te neêt. Ebû Bekir bi jor keft. Bi sêra desta lê geriya. Piştî zanî şikeft ya bi silametî ye, gazî pêxemberî kir. Sê roja her du mane şikeftê ve. El van sê roja kafir jê bêhîvî bûn. El wê şeva derkeftîn, kafira li ber dergehê mala pêxemberî silav lê bin, li ber dana bû. Piştî bi wan diyar bûy ku ew ê li ser cihê wî Elî ye, ne pêxember e, rabûn qesta mala Ebû Bekirî kirin. Gava zanî ew jî nemaye, el nik wan misoger bû ku her du pêk ve yê derkeftîn. Cihek nehêla û bi ser hilnebûn. Xelateke mezin destnîşan kir bû heçiyê tiştekî ji wan bizanit û çi diyar nebû. Hindek mirovê di şarazaînan ew ê til dîv şîn pêya diçin heta gehiştîne ber derê şikeftê û li ser banê wê. Ebû Bekirî gote pêxemberî, Eger êkê ji wan vê gavê berê xwe bide te bin pêt xwe, dê me bînit. Ev dilekê rehet ve pêxemberî silav lê bin gotê, Ebû Bekir, tu çi dibêjî bo diwa Xwedê di gel wan yê siyê bit? Kafira zalamek hinart da seh bikete şikeftê berî biçte jor zivrî. Hevalê wî gotê tu bo çî zivrî? Wî got kes tê ve nîne. Hêlîneka kotirê ti derê şikeftê de bû û ya durist bû. Eger kesek di şikeftê ve heba, hêlîn ya durist nebû. Li wan sê roja kurê Ebû Bekirî Ebdullahê Ebdullahî ew ê hingî hêşta zarok diçû li Mekehê digeriya, kanê çi behs û xeber hene û êvarî tate şikeftê dawî tiştê wî guh lê bûy bo babê xwe û bo pêxemberî silav lê bin bêjit. Esmaa keça Ebû Bekirî xwarin li mal çê dikir û bi dizî ve bo babê xwe û pêxemberî tîna şikeftê û piştî ew û birayê xwe dizivrîn, şivanê Ebû Bekirî pazê xwe di ber derê şikeftê re dizivrand, hindek şîr bo pêxemberî û Ebû Bekirî didod û şîmpêt Esmaê û Ebdullahî jî xirab dikir da kafir li dîv şîmpêt wan neên. Bi vî rengî wan her sê rojê xwe borandin û wê êvara da şikeftê derkevin Esmaê hindek xwarin bo wan durist kir bo rêkê û çunkî çu mêdek nebûn xwarinê bikete di nav de, rabû şîtka xwe kire du pirt, pirtekê di pişta xwe aland û ya dî kire mêdek. Ji ber hindê dibêjine Esmaê Zatun Nitaqeyn yanî xwedana du şîtka. Rojeka mezin bû li ber xelkê Medînê. Roja pêxemberê Xwedê silav lê bin digel Ebû Bekirî gehiştîne Medînê. Duşem bû. 12 heyva Rebî'ul Ewwelê. Enesê kurê Malikî dibêjitin du roj bûn, çi rojê tu wekî wan min nedîtîne. Roja pêxember hatiye Medînê û roja mirî. Roja yekê hindiya xweş û geş û rohn bû û roja duwê hindiya kirêt û tarî û nexweş bû. Gava pêxember û Ebû Bekir gehiştîne Medînê û xelk hatiye berahiyê, bara pitir ji xelkî nezanî kî pêxember e û kî Ebû Bekir e. Lew her êkî pisyar ji hevalê xwe dikir kî ji her duwa pêxember e? Gava her du rêniştîn hetavê li pêxemberî da silav lê bin. Ebû Bekir rabû ve bi kirasê xwe sîber li pêxemberî kir. Îna hingî xelkê Medînê her du jêk cuda kirin. Li Medînê jî wekî Mekehê, mala her duwa el tanişta mizgeftê bû. Ya pêxemberî silav lê bin, mala Ebû Bekirî û mala pêxemberî silav lê bin, her du el tanişta mizgeftê bûn. El dirêjiya 10 sala li Medînê Ebû Bekir nêzîktirîn mirov bû bo pêxemberî. Tu da bêjî sîberawî ye. El demê mal û li demê seferê yê digel bû. El berfirehî û li bertengaviyê jê dîr nediket. Demê pêxemberî silav lê bin viyay mizgefta xwe li Medînê ava ket û erd destnîşan kirî. Pisyara xudanêt erdî kir da erdî ji wan bikirrit. Wan got me çi nevêt. Belê pêxemberî qebîl nekir. Domahiyê 10 dînar bihayê erdî Ebû Bekirî ji malê xwe dan. Li şerê Bedrê Ebû Bekir sehabiyê êkane bû yê milê wî bi milê pêxemberî ve li bin wê kepira bû hatiye çêkirin û gava şer hatiye kirin jî ew li singî bû. Kurê wî Ebdurrehman ew ê hingî hêşta misilman nebûbû, digel leşkerê kafira bû. Piştî misilman bûyî rojekê ewî gota babê xwe li roja Bedrê tu keftiye ber stêrka min, belê min berê xwe ji te wergêra. Yanî min neviya te bikujim. Ebû Bekirî gotê panê eger tu keftbaye ber stêrka min, min berê xwe ji te newerdigêra. Li roja şerê Uhudê jî milê Ebû Bekirî bi milê pêxemberî ve û demê şikestin keftiye rêza misilmana û destê wan ji şerî sist bûyîn, piştî balav bûy ku pêxemberiyê hatiye kuştin, Ebû Bekirêk ji wan kêm mirova bû yê mayne digel pêxemberî silav lê bin û berevanî jê kirî heta şer bi dîmahî hatî. Li roja Hudeybiyê jî Ebû Bekirî helwîstek hebû pêtiviye neyê tecbîrkirin. Ez sala şeşê demê misilman digel pêxemberî silav lê bin ber bi Mekehê ve hatîn bo kirina umrê û kafira çekdarê xwe hinartîne berahiya wan û li nihala Hudeybiyê gehiştîne êk paşî li ser çend meseleka pêk hatîn û biryar hatiye dan ku misilman ev sala bi zivrine Medînê neyêne umrê û saleka dî bi zivrin umrê bikin. Gelek misilmana hizir kir ev sulha pêxemberî silav lê bin digel kafira mor kirî ku dibêjine sulha Hudeybiyê ne sulheka bi edalet bû. Umer êk ji wan kesa bû. Umer çonik pêxemberî. Ebû Bekir jî yê rêniştî bû. Umerî got ey pêxemberê Xwedê ma tu ne bi duristî pêxemberê Xwedêyî? Got belê. Umerî got ma em ne li ser heqiyê ne û ew li ser batilî ne? Got belê. Umerî got pa boçî em dê ya kêm bo dînê xwe danîn? Ya kêm? Ev e Umer çi dibêjit? Pêxember ya kêm bo dînî bidanit? Erê ma xîreta pêxemberî li ser dînî ji xîreta Umerî kêmtir e? Yan Umer masliheta dînî ji pêxemberî pitir dizanit? Ne, belê zalamet tengaviya ed kêm in. Berê xwe bidene helwîstê Ebû Bekirî. Pêxemberî gota Umerî ez pêxemberê Xwedê me û ez bê emriya wî nakim û ew dê min bi ser êxit. Umerî got ma te negot bû em dê çîne beytê û tawafê keyin? Got erê min gotibû te ev sal e? Umerî got ne. Pêxemberî got tu dê êye beytê û dê tawafê jî key. Elvêrê Ebû Bekir hate meydanê. Ebû Bekirî gote Umerî ey zalam bi vî rengî gazî kirê. Ey zalam ew pêxemberê Xwedê ye û bê emriya wî naket û Xwedê dê wî bi ser êxit. Vêca piya wî bike ez bi Xwedê keme ew yê li ser heqiyê. Ebû Bekir êkê dizanit. Pêxember yê li ser heqiyê û tiştê ew bêjit û biket yê durist e. Bila li ber çav mirov hizir biketin yê durist nîne jî. Ev helwîstê duristê Xudan bawer ye. Gava gotina pêxemberî hatî bêtin divêtin me çi gotin nebin. Çunkî heqî her ew e ya pêxemberî gotî. El roja musîbeta mezin jî bi ser sehabiya de hatî. El roja Medîne hemî mendehoş mayî. Dil hemî hejiyan û gavil xelkî şikestîn careka dî Ebû Bekir hate pêş. Sala 11 el heyva sêyê xelkê Medînê hemî hîrogir jin û mêr gav ed hejmartin û berê wan li mala pêxemberî bo silav lê bin. Deng û bas belav bibûn ku pêxember yê nisaxe û roj bo rojê êşa lê giran dibit. Heta welê hatî êdî ew neşiya xwe li ser pêya bigirit û biçit nivêjê li bera misilmana biket. Pêxemberî gote kabaniya xwe Aîşayê keça Ebû Bekirî bêjne Ebû Bekirî bila nivêjê li bera xelkî biket. Her wekî wî ev vê çendê diviya sehabiya tê bigehînetin ku eger êkê nav wan de hebit bişêtin li cihê wî rawestet dê Ebû Bekir bit û kesê dîne. Aîşayê gotê hindî Ebû Bekir e mirovekê dilnazik e. Eger li cihê te rawestiya neşê te xweş bergiriyê. Vêca eger tu bêjiya Umerî ew nivêjê li şîna te biketin. Belê pêxemberî silav lê bin qebîl nekir kesekê dîş Ebû Bekirî pêvetir li cihê wî rawestit. Ebû Bekir li cihê pêxemberî bû îmam û hemî sehabiya nivêj li dîf wî kir. El wan rojêt nisaxiya pêxemberî silav lê bin dijwar bûy sehabî hemî xemeka giran da dijiyan. Belê yê hemiya xem girantir Ebû Bekir bû.. Rojekê êş li ser Pêxemberî silav lê bin pîçekê sivik bû. Lew sehabiya hizir kir ew yê berib saxlemiyê ve diçit. Hingê Ebû Bekirî destîrî ji Pêxemberî silav lê bin xwest ku biçite wî xanî yê ewî bi xwe El Seneh ji dervey Medînê ava kirî di nav bîstaneke xwe de, îna Pêxemberî silav lê bin destîrî dayê ku biçit. El spêdeya roja duşembê, 12 î heyva Rebî'ul Ewelê ji sala 11 Ebû Bekir li wî xaniyê xwe bû ew ê ji dervey Medînê. Cab gehiştê ku Pêxember nemaye. Ebû Bekir rabû li dewara xwe siyar bû û qesta Medînê kir. Dît mizgeft ya tijî zelam e, hemî di hêbetî ne. Hindek yê dibêjin Pêxember yê mirî û hindek yê dibêjin nemiriye û hemiya pêk ve nevêt bawer bikin ku yê mirî. Bi bêdengî ve Ebû Bekir pêş ve çû. Xemê gavêt wî giran kiribûn. Ebû Bekirî neda û nestand. Qesta mezela keça xwe Ayşayê kir, cihê Pêxemberî silav lê bin lê wexer kirî. Ayşa dibêjit Ebû Bekir bi jor keft. Pêxemberiyê dirêjkirî bû û patak li ser bû. Ebû Bekir bi nik ve çû, pataş ser çava rakir û maçî kire bi nav çavêt wî ve û got: Dayk û babêt min gorî te bibin. Xwedê du mirina li ser te kom naket û ew mirina li ser te nivîsî ev e te dît. Û çavêt wî tijî rondik bûn û pata careka dî bi ser da da. Ji dervey mezela Ayşayê li mizgeftê mewqif dijwartir û naziktir lê hatibû. Berê hemiya li dergehî bû dê kengî Ebû Bekir derkevit û gotineka binecih bêjit. Dilêt hemiya bilez xwe dihelavêtin û tirsê xwe bi ser de girtibû. Ebû Bekir derkefte mizgeftê. Umerî şîrê xwe rîs kiribû û li xelkî dixurî û digot: Pêxember nemiriye. Heciyê bêjit pêxemberiyê mirî dê wî bi vî şîrî kujim. Ebû Bekirî gazî kirê ey Umer bêdeng be. Belê Umer bêdeng nebû. Careka dî Ebû Bekirî jê xwest bêdeng bibit. Belê Umer dîsa bêdeng nebû. Îna Ebû Bekir bi ser mînbera pêxemberî keft. Mînber ji sê dereçka pêk hat. Pêxemberî silav lê bin gava xutbet xwend çû ser dereca siyê. Ebû Bekir bi ser dereçka duê keft û rawestiya. Heta mirî jî kesê Ebû Bekir li ser dereca siyê nedît û piştî wî Umerî xutbe li ser dereca êkê dixwend heta ew jî mirî. Gava sehabiya dîtî Ebû Bekir bi ser mînberê keft hemiya Umer hêla û li dor Ebû Bekirî kom bûn. Ebû Bekirî hemda Xwedê kir û şahide da paşî got: Eger hewa îbadet bû Muhemmedî dikir Muhemmed mir û eger hewa îbadetê Xwedê dikir Xwedê sax ew namirit. Û Xwedê dibêjit: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. عمر دبجتن گاوا ابو بکری اف آیت خواندی یاش من و اف آیت شنی هات خاره. هر وکی من چه جارا او آیت نخواندی. دستو پیت من صار بون و از کفتم عردی و من زانی راست پیغمبری مری. دەنگێ گریێ تژی مزگەفتێ بوو. موقفێکی ساناهی نەبوو. سەتمەش هەندێ مەزنتر بوو ئەف کۆمە مرۆڤە خول بەرامبەر بگرێت. پێغەمبەر بمرێت با کی دێ ئێدی دلێت وان ئافدەت و چاوێت وان تێرکەت؟ کی دێ ئێدی قورئانەکە زێندی بتت نافواندا ئێت و چت؟ ڕۆژێکی سەحابیەک هاتەنک پێغەمبەری سڵاف لێ بن. وەکی بیهەکا زەر لێ هاتبوو. پێغەمبەری پرسیار ژێ کرد تە خێرە؟ ئەوی گوت ئەی پێغەمبەری خودێ من هزرێت خۆ کردن لە ڕۆژە قیامەتێت بەحەشتێدا. تۆ دێت گەل پێغەمبەرە بیل جهت بلند و ئەم دێت بن هەوەدا بین و هەنگی ئەز تە نابینم. ڤجا ئەس یێ وێ هزرێت کەم هەنگی چاوا دێ سەبرا من ئێت. ئەف زەڵامە بوون. هێشتا پێغەمبەر یێ زێندیت نافواندا ئەو ئەش ترسێ دیرکەفتنە شوی نساخت بوون. ڤجا چاوا ئەڤرۆ الکۆڵانێت مەدینێ خوبتنێ ببینن. چاوا سەبراوان بێت. پیرەژنێک المەدینە هەبوو پێغەمبەری سڵاف لێ بن gelek cara پێغەمبەر چۆ ماڵا وێ سەراوێت دا. پشتی پێغەمبەری ئەبوو بەکری گوتە عومەری وەرە دا بچین سەرا فلان پیرەژنێ بدەین ئەوە پێغەمبەری سڵاف لێ بن سەرات دا. مێوانێت پیرێ گاوە بژۆر کەفتین بیرەوێ المێوانەکێ دی یە عەزیز ئیناڤە. ئینا پیرێ گری. وەسا گری حتا گریا هەردوو مێوانێت خوژی ئینای. ئینا ئەبوو بەکری گوتێ. Ew cihê pêxemberî barkiriyê bo wî ji wî cihî çêtir e yê jê barkirî. Îna pîrejinê gotê, Giriya min ji ber hindê ye çunkî wehî piştî wî hate birîn. Xema wan bi tenê xema mirina pêxemberî nebû. Xema wan ya hindê jî bû ku bi mirina pêxemberî ronahiya wehyê ji erdî qet'e bû. Umerî demê zanî mirin rast e û xweştiviyê dilî bar kir, çokêt wî şikestin, piyêt wî neşiyan wî ragirin. Kefte erdî û sehabiyê dijî wekî wî. Rojeka reş bû. Nexweştirîn roj bû bi ser Medînê de hatî wekî Enesî gotî. Ebûbekir careka dî hate pêş. Berî Ebûbekir bi ser mînberê bikevitin ya ji mirovî ve dê rabitin hindek şîreta li hevalêt xwe ketin da ew sebrê bikêşin. Belê wî we nekir. Çunkî mewqifî ew nedixwast. Mewqifî dixwast Ebûbekir wan li rastiyeka mezin hişyar biket da kes jê bê ageh nebit. Eyyuhen nas, men kane ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qed mat, we men kane ya'budullahe fe innallahe hayyun la yemut. Ebûbekir tê nebit kê hizra vê gotinê dikir. Xwedê yê sax ew namirit. Ew tiştê ferman pê li hewe kirî demê pêxember yê sax, evro jî piştî mirina wî fermanê pê li hewe diket. Xwedê kanê çawa Muhammed hilbijartibû da ku peyama wî bigehînit, wisa Ebûbekir jî hilbijartibû da dewrê pêxemberî timam biket û zelamê bi vî rengî edvêtin herdem li pêşiyê bit. Û wisa çêbû. Xwedê wisa hez kir sehabî hemî li ser wê gotinê kom kirin ku xelîfê pêxemberî silav lê bin divêtin Ebûbekir bit. Vê carê jî Ebûbekir bi ser mînberê keft. Belê da reng û riyê siyaseta xwe bo xelkî aşkera biket. Ebûbekirî gote xelkî. Gelî mirova, ez bo meziniya hewe hatime hilbijartin û ez ji hewe çêtir nînim. Eger min başî kir harî min bikin û eger min xirabî kir min rast bikin. Ew ê di nav hewe de yê lawaz li nik min yê bi hêz e, heta ez mafê wî bo bistînim û yê di nav hewe de bi hêz li nik min yê lawaz e, heta mafî jê distînim. Guhdariya min bikin hindî ez guhdariya Xwedê û pêxemberî bikim û eger min guhdarî nekir, min mafê guhdariyê li ser hewe nîne. Û Ebûbekir hate xwarê. Gelek axiftin dirêj nekir. Çunkî Ebûbekir ne ji wan mezina bû, yê di gotinê twî ji kiryarê twî pitir. Hate xwarê da dest bi karî biket û sed gotin gorî kiryarekê bin. Du sal û sê heyva Ebûbekir xelîfe bû û ji wan karêt mezin yê li ser demê xîlafeta Ebûbekirî çêbûyîn evêt henê bûn. Ya êkê, hinartina leşkerê Usamey bo Şamê, ew leşkerê Pêxemberî silav lê bin berî mirina xwe dirust kirî û negehiştî firê ket. Ebûbekirî berî her tiştekî ew leşker hinart û ev hinartine wekî kulmeka dijwar bû bi nav çavêt wan minafiqa keftî ewêt hizirkirî piştî mirina Pêxemberî Îslam dê hilweşiyêt û namînet. Karê duê kirina şerî ed gel wan kesêt li kufrê zivrîn û pişt daye Îslamê ewê dibêjinê murted. Û wan kesêt ji direw xwe bi pêxemberatiyê înaye der wekî Museylemey û hindekê dî û vê çendê hêza misilmana di çavêt xelkî de mezin kir. Ya siyê kirina şerî digel wan kesêt gotî em zekatê nadeyn. Ebûbekirî fetwa bi kufra wan da û kuştina wan helal kir çunkî wan kufr bi dana zekatê kir. Çar, Destpêkirina fituhata li layê rojhelatê el cihê di gotinê Bîlad û Faris, Ebûbekirî, El Muthena ibnu Harithe hinartê, paşî Xalid ibnu Welîd, paşî El Qe'qa'u ibnu Emru Temîmî. Ya pêncê, destpêkirina fituhata layê rojavayê el cihê di gotinê Bîlad û Şam, wî Xalid ibnu Seîd hinartê, paşî Ekrîme û Emr û Ebû Ubeyde bi dîv da hinartin, paşî Xalid ibnu Welîd bo harîkariya wan ji Iraqê veguhaste Şamê. Ya şeşê, komkirina Qur'anê di êk mushefê de da bête parastin û ew mushef li nik Ebûbekirî bû, paşê li nik Umerî bû û piştî Umerî li nik keça wî Hefsayê bû û li ser demê Uthmanî ew mushef wî ji Hefsayê wergirt. Gelek tişt hebûn Ebûbekir ji sehabiyê dî cuda dikir. Ji wan tiştêt henê ya êkê, Ebûbekir êkemîn zelam bû bawerî pêxemberî silav lê bin înay bêyî veman yan dudilî. Du, Ebûbekir êkemîn kes bû Îslama xwe aşkera kirî û di nav xelkî de rabûyî xutbe xwendî û tê de ji wan xwestî baweriyê bi Îslamê bînin. Sê, Ebûbekir muhacirê êkane bû dayk û bavêt wî her du misilman bûyn. Çar, Sehabiyê êkane bû yê pêxemberî hilbijartî ku digel wî mişext bibit. 5, Ebûbekir mirovê ji hemiya pitir pêxemberî hejê dikir ew bû wekî id hedîsêt durist de hatî. 6, Ji hemî sehabiya pitir malê xwe Ebûbekirê di rêka Xwedê de xerc kiribû û pitir ji carekê ewî malê xwe hemî diîna dikire xêr û çi bi xwe nedihêla. 7, Id hindek hedîsê durist de hatiye ku ew, yanî Ebûbekir, çêtirînê ummetê ye piştî pêxemberî û baweriya hey û wî baweriya wî hey hindiya ummetê hemiyê ye. 8, Ew sehabiyê êkane bû yê li ser demê pêxemberî fetwa didan û li hizûra pêxemberî silav lê bin. 9, Ew êkemîn kes bû biryara komkirina Qur'anê day ed êk mushefê de. 10, Ed hindek hedîsa de hatiye ku ew êkemîn kes e piştî pêxemberî silav lê bin ed çite biheştê. 11, Sehabiyê êkane bû yê pêxemberî hilbijartî ku bibite emîrê hecê û hêşta pêxemberiyê sax. 12, Ebûbekir sehabiyê êkane bû yê li cihê pêxemberî nivêj berî sehabiyat kir li demê pêxember neyê amade û ji sehabiya kesê ji bilî wî nivêj li bera pêxemberî silav lê bin nekiriye. Wekî me gotî jî pêxemberî silav lê bin ew hilbijartibû ku nivêja li bera sehabiya bike demê pêxember keftiye ber nisaxiya mirinê. 13, Ebûbekir êkemîn sehabî bû bûye xelîfê pêxemberî. Û gelek tiştê di jî ji xesaîsêt Ebûbekirî û fadlê wî yê heyn û hindê diyar dikin ku Ebûbekir çêtirînê sehabiya bû. El roja duşembê bi şevê piştî nivêja mexreb el 22 heyva Cumadîl Axire el sala 13 Ebûbekirî xatra xwe ji dinyayê xwast. Piştî çend rojeka nisax bûy û berî bimirit hinarte bi dîf Umerî re û wesiyet kir ku piştî wî Umer bibite xelîfe. Û demê Ebûbekir yê nisax hindek hevalet wî çûn sera da êkî gotê ma ne hinêrîne bi dîf dixtorekî re da berê xwe bide te te. Ebûbekirî gotê yê berê xwe daye min. Ewan gotê çi gote te? Ebûbekirî gotê gote min innî fealun lima urîd ez dê wê kem ya min divêt. Piştî Ebûbekir mirî li tanişt pêxemberî silav lê bin ed mezelka Ayşayê ve hate veşartin û demê mirî jî jiyê wî 63 sal bûn yanî hindî emrê pêxemberî silav lê bin. Ebûbekirî şeş zarok hebûn, sê kur û sê keç. Kurê wî yê mezin navê wî Abdullah bû, li ser demê xîlafeta Ebûbekirî ev e mir bû û kurê wî yê dî Ebdurrehman bû li sala 53 yê mir bû û Ebdurrehmanî kurek hebû navê wî Muhammed bû sehabî bû û ev Muhammed e sehabiyê êkane ye yê ew û babê wî û bapîrê wî û babê bapîrê wî her çar pêk ve sehabî bûn û kurê Ebûbekirî yê siyê Muhammed bû. Keçêt Ebûbekirî jî sê bûn. Ya mezin Esma bû û evê şî bi Zubeyr ibnul Ewamî kiribû û deyka Abdullah ibn Zubeyrê ye ku sehabiyekê bi nav û deng e û ya ji wê biçîktir Aîşa bû û ya aşkera ye ku Aîşayê şî bi pêxemberî kiribû silav lê bin û keça Ebûbekirî ya biçîk Ummu Kulthum bû û eve ya paş bab bû yanî piştî babê wê mirî ew ya bûy û ew ê şî bi Talheyê kiribû.